Çûxcanê û Şêxanî, Gulşeynî û Bêriyokê, Hecrûkê û Kelekvan, dîlanên min kurdiyên ciwan. Dem baş bîneran, hîvîdarim hîn di baş bin. Dîsan em û hîn û xelekeka nî ya programê Serçem gihiştîne yek ve. Ev programe rêxweşker e bo çawaniya fêrkirina dîlanên resenên min devera Behdînan, her dîsan jî çendîn birgên cûrawcûr di nav de hene ku bi rêka evan birgan em şîn zîtirîn dem fêrî dewatên resenên kurdî bîn. Her wesa bi rêka evî programî di çendîn pêzanînan sebaret dîlan û stran û rewişt û tîtalên civakî zanîn. Kurd gelek giringiyê bi dilî didin, lewra dibêjin, Wey dilo! Ma ka dilan û kulan û xema dilo. Wey dilo! Pîre payîzeka çend aplez e. Ez pîr bûm û tu pîr nabî. Dê bila dilo. Wey dilo, wey dilo ma ga gulan û derdan û xema. Wey dilo. Wey dilo pîre payze hadî mihelê cotan û gêraya. Wey dilo pîre payziga ser bi dadî mihelê cotan û gêraya. Dêbila kiçika sêdenga bandike bavê min xêr bike deykevne bînî xêraya. Wezê dama xwe digey heyn û micalê mebdalê xwe dêra wezê dama pîrê mêrikê 75 salî wî. Wê şevbara di nîv şevê darê kodekê darê zorê wezê dana me bi aciziya malan û mêra hey dilo hey dilo xerîbo dilo Hey dilo gêsiso wey dilo maga gulan û derdan û xeman Hindê here wez pîr bo mane xirabo çimanigê vêne du pîr nabî emayê. Bi hêviya wê çendê bi rêka evê birgê çendîn peyvên stranên kurdiya resen bêne parastin, digel awaza wê jî. Mam Mehmîd yek ji hunermend û dengbêjên kurd e ku xizmeteka baş di buwerê stranên kurdiyên resen de hebûye. Hêviya jiyeke dirêj û tendurist bo dixwazîn û her dîsan jî hêviya berdewambûnê ji bo parastina peyvên kurdiyên resen. Ji bo amadekirina cesteyekê baş, danûke jî em û hîn gel tîma programê Serçemk û rahênana bi navê xwegermkirinê gelek dabîn. Gel me dabîner bin. Hazır bin. Ek, î. Muzîk bila bêt. Eceb. Peki ver. Rastî bo min piçek ya qurs e çunkî ev temrîne em hemî gava dikin rojane. Em xwe berhev dikin, leşê xwe berhev dikin bo tabloya bara pitir û ev e di êk dem de du mifayî digihîn te me, du mifa digihîn te me. Ya yekê berhingariya hêzê ye û ya duhê jî hevsengî. Tehwîl. Ev rahênana bi zehmet e. Belê ez rojane encam didim bo min efsana lê hatî. Belê pa rahênaneke hevdij e. Çunku destê rastê çitekî diket, destê çepê çitekî diket, her wisa pê rastê çitekî diket, pê çepê çitekî diket. Belê geleka bi min faye bû dîlanê kurdî. Ev rahînan yek ji eksersayzên zanistî ye. Bo berhevkirina cesedekî tendurist pêdiviyê bi xwegermkirina laşî da tûşî çi hingaftina nebin. Ev rahînan hemî eczayê laşî bi kar tînin taybet destî bo dîlanê kurdî. Bîneran hîvîdaran we mifa û xweşî ji rahênanan evê carê jî wergirt bît û bi hîviya wê çendê hîn evan rahênanan di nav malê de jî encam didin ji bo hebûna cesteyekî baş. Wek we diyar devera Mizûriya yek ji wan deverên zengîn e di biwarê dîlan, stran û govendên kurdî. Her dîsan bi sedan dîlanên cûrawcûr di nava evî deverî de hene. Di em û hîn pêk ve digel tîma vekulerên bernameyê Serçemk, devera Mizîrya li gundê Rûbetkê gelek bîn, bibînîn ew çi dîlan in, gel me da temaşevan bin. Evrike ji em ê hatîn fêlî dîlana herê bazo bibîn li devera Nisir û Ribetka bi mêhvandariya çend kesên şehreza hem di warê dîlana de jî û hem jî di warê stran gotinê de jî we dîlana herê bazo jî êkî ji wan dîlanê kurdî ye. Em diçin bo te zehmetekî çêkin ka şêwazê gotina strana hingî çawa bêt û me kopleyekê bêjî Dolap çi hatin vegotin? Lê lê kinê lê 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 mala minê vay vay lê lê kinê lê lê heyata minê vay vay. Eva hate gotin yenî ya milanê baba. Çi dîlanê di giran hene li vî li vî gundî çi dîlanê di giran hene yê di giran. Ew ya qelîçê jî ke û ya milanê jî ke ku heker xudan ew bî tê rehet. Yanî milana giran jî heye. E ya giran e, milana giran jî heye. Milaneka giran ez tu bikem ka ça ye? Hêoy nermê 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 delîlê nermê nermala Hay nermê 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 sebzê roj gundê felane. Hay nermê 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 nermînê nermê delmala. O hay nermê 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 sad zêraj gundê fellane. Ew nermoka wer to jî delîlê nermê nermala. Ew nermoka wer to jî sad zêraj gundê fellane. Dîlanekî hey bi navê Kelekvan. Kelekvan dîlan e, reqs e, Çi şêwe te de kirin? Kelekvan ne dîlan e. Teqrîben deh salan bûn, 15 salan bûn do destê xwe dan ne ser milê têk binî darîn nexwar. Hindî wa jî çûne ser milî destê xwe digirtin. Hinda ço dikire sê tebeq. Û da alayekî di destê xwe girin an wî serdemî patayek bû tiştek bû. Vêre em şê bêjin yarî. Û da zivrin. Ew yarî hesab bû ne dawet hesab bû. Û da miqamê kelekvan û bêjin û da zivrin. Çi dîlanê taybet hene ku demê veguhastina bîk û zava de hatibane kirin, bi çi şêwe, bi çi rêwresm bîk û zava hatine veguhastin? Min biçek behsê rêwresmê di veguhastina bîk û zava û çi dîlan hatine kirin di nav gundê hewe de. Wekî rêwresmê dîlana destpêkê xelkê gundî gelekî harîkar bû digel mala zavay. Meselen êk de jinekê xwazît, bo nimûne dibêjin du rojên mayîn dê veguhêzin, Xelkê gundî doçine horî, jinik doçine horî wan nan bû dipat û meselen xelkek doçît heywan û ewa bû vekujît û ser û berê wa dikir dirist kir. Heta ku bêjin sibayî dewat e. Wê rojê me kesek hebû digotê pîlik. Pîlik. E. Ew firê dikire ew gundê Bîklê. Dobêjtê meselen here wê rê ku em sibayî dihêne bîka xwe pa wî serdemî têlefon û ev tişte û seyare ev wesîle nebûn. Dibêjtê sibayî em dihêne bîka xwe. Û piştî hingî do bîke înin û şûrê ve vico dibîte êvorî heke. Gundî tewzî be. E. Meselen êvorî dê ben serê zavay şûn. Biçîkekî ewil dê ben berî zavay. Eve do bo nerîtê me ne. Dê serê wî biçîkî berî zavay şûn. Do înin. Wextê totin bara pitir xîşka zavay. Histîkek telgirt histîkeka darî. Istîka darî. Istîka darî. Xîşka zavay helbet. Vêca xîşka zavay bo. Êkê lêzimê zavay bo. Lêzimê zavay. Dalberîkê reqisîtin. Wî wextî de kî de wê hestîkê şikênîtin êkê reqasker bo. Barke momeyni çû ser diholê to de xwarî. Dovişta dihol qutî sam dikey dihola xwe. Da vêca reqasoberê radbûn û tirîniştin, dixwazin ser diholê dayê te xwar. Yanî hewa çi dihol neşikandîne û hestîkê şikandîn Xwedê ez nizanî vî koşka diyar e bes çû ser diholê. Bo dawata min. Ev gunde hemî xiribûne ser dawata min. Îkonê ez jî zavo me neşim strana bêjim. Ez jî eriştê me xwarê di kûçkê ve. Kurmamekê miş me hema meztir e, gotê Hesen, gotê Hula, gotê Şairê me gotê zava ye. Gotî nabêjî. Û heqê wî dî nebêjît. Gotî pa neşît bêjît, zava ye yê dixanî me gotî kî veşît. Xwedê bira gotî tu ya biçît. Hilo gotê rabe here gotê eger tu neçî. Xwedê wekîle got ev daweta nayê kirin. Ez zava heta îvanî sê şev û sê roja min miqam gotin. Wê fetra daweta te de te gotî bi hemas bi me wê stranê Yanê bêje. dîwankî yanê dawetê. Dîwankî bît yanê dawakî bît çi mişkile naket. Lê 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 mê Abde lê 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 Derdê bê derma kula bê serî Hey wê şazira mereza silê kulo kovana dilê mê ma mê ma ma Yaverê vê mê deresê deres bê babê dewê serişkê waqilkê mê Hawgilê gundiyan û malî nevazê naşme bajêrê wê ma hemû bajêrê kêfdar û biyayê. Abde lê lê wê mê gawrê gawr bê babê wezêna ya şime bajêrê bê ma hemû bajêrê kêfdar û biyayê. Mamê Heyder, Çi dîlan gundê hewe hene ku navê wê û dîlan êk stran bî? Sen navê dîlanê û navê stranê êk bî. Ben nimûne dibêjim me te Baplekan e ku dibêjin Baplekan. Stran jî ku hey û dîlan jî ku hey. Belê hebûn. Meselen bo nimûne Baplekanê Baplekan berdidek yanî dîlana xwe ya xasa hey. Şêxanî şêxaniya hey. Meselen herê baso an ku bijin herê bazo dîlana xwe ya xasa hey. Meselen Gulşênî navê xwe hey dîlana xwe ya hey. Yanî pênc şeş dawet wisa nav jî yê teyn û dîlanê xas jî kê teyn. Ka tu şêwe tête kirin û tu şêwe tête gotin strana herê baso. Sê piyo dê çî Dê sê piyo bê mana paş ve heye. Belê. Û şêwê gotina strana ya çawa ye? Hema şêwa gotina strana ya Herê bazo yo wena wena Edalo yo bazo lo wena wena. Kesek çi te serê dîlanê di rastî tin yan jî parçeka qumaşê ka her çi ev ê. Gelek li menteqa û gelek li ciha çêdibî gund bi gundî navê cêwazê tên ekîd şeş heft nav bûyî tête gotin. Bes li def me em bêjinê serê êşîkê. Serê êşî? Belê serê êşîkê. Serê êşîkê. Belê. Di nav rêzbenda gotina navê Dîlana de Dîlana Herê Baso hate gotin. Belê. Wek yadgar em yê tatî ku fêrî Dîlana Herê Baso bibîn ka bi çi şêwaz tête kirin û bi çi selîqe tête kirin. Lewma em dê daxwazê ji Mamê Mehmûd keyn ku me şêwazê wê û selîqa wê her du ka nîşa me bidetin dê memnûn bibin. Lê bazo yo kurê me tê Ebdalo yo bazo lo kurê me tê. Herê bazo lo kurê me tê Ebdalo yo bazo lo kurê me tê. Tê kaxesa to yo li dewletê mektûbek hato yo li dewletê. Tê kaxesa hato li dewletê mektûbek hato yo li dewletê. Tê şekir xweştir ji şerbatê dê şekir xweştir. Lê şerbatê. Şekir xweştir ji şerbetê dê şekir xweştir e ji şerbetê. Tê herê bazoyo kurê dahê Ebdaloyoy bazolo kurê dahê. Herê Baso yek ji dîlanên ciwan û ciyawaz in me Kurdan e. Ez bi xwe gelek hez dikim ku fêrî evê dîlanê bim. Da ku ez û hîn her wesa bîner bi şêweyeke dirist fêrî evê dîlanê bîn, gel xêrhatineka germ da em tîma vekulerên programê serçem keyn, bila gel dest xwe tanin hewa kerem kene stûdyo. Gelek bi xêr hatin serçava, gelek bi xêr hatin. Gelek bi xêr hatin. Hîvîdarim baş bin. Gelek bi xêr hatin serçava. Şermîn xan te vê carê bi me çi înaye? Ev care Min bi xwe ya hilgirtî. Bele. Û min hez kir tu veke. Tu veke. Û paşê ez bijme te ka çawa min îne. Serçava. Çend can. Ev e fîstan e. Gelek navê dî jî hene. Kurtek, kurtek, fîstan ku ev e ser kirasî tê te bikarînan, jin bikar tînin bêguman. Rexê pêşiyê vê vekiriye. Her wekî vî rexê pêşiyê vê vekiriye. Rast e gelek cûr jî hene ma ne bi tenê wisa nîne. Ev e yê dirist yê dirist yê kurdî ev e. Bes nûke gelek cûrî dî hatîne çêkirin wekî qutkê min gelek şêwazî dî. Hebûn û bi şêwazî nebûn. Belê ev qeytanke jî tête girêdan sîngî ji rexê sîngî vê vekiriye û ji piştê û rexa yê girtiye. Geleka cana çend rengî tu dican. Çawaniya bikarînana vê ya çawa yan jî ez baştir bêjim bo çi merem tête bikarînan çawa li ber xwe dikin? Belê sereta peydabûna Cilûberga, heş, belgê dara û heta kevlê giyanewer û heta hebûna perrokî û pêşkeftin xwe vedîtî ku dîzaynê cilûberga çêkirî bû merema du meremê serekî hebûn ku merema ciwaniyê û merema xweparêziyê sermayê û tîşkê di rojê. Rast e. Kurtek jî kurtek jî an fîstan jî qumaşekê stîr e. Qedîfe ye, pitiriyayê di werzê zivistanê de jinê bi kar tînin ku berê de pîlek hebûn yanî ew perokê pê çêdikir pîlek bûn ji ber ku da ber ronahiya rojê yekî tu dibînî da birizqî da cantir diyar ketin. Ji pê nevê jî ev hemî karê destî ye danana pîlek û dilwar û hemî tişt. Belê û piştî pêşkeftin çêbûyî cûrêt pîleka û rengêt pîleka û herwesa cûrêt qaşe û rengêt wan her yek dîf heza xwe bi kar tînî din. Rast e. Evê tu dibînî jî yê spî ye. Ev e taybet bî kirine ber xwe. Û ji bilî rengê spî di hingî de çi reng hatine bikarînan bara pitir? Rengê sor, rengê kesk, şîn ev e jî da pitir diyar bît li ser kirasî û rengê spî jî wekî min gotî bîka bi kar tîna bo roja dawata xwe û roja dîv de berbîkê dikire ber xwe. Çend can? Ev jî her dirîna berê yanî ev her fîstanê. Kurtek ya li ber me ye heke ez zanim keve keme ber xwe bes naçê bîtin. Ser rengê kirasê min jî biçek nexêr ez nade befte. Û piştî pêşkeftin cûrê perûko de çêbûyî nûke her ê ku dîf hezo xwe rengî cûrê perûkî bi kar tînî. Rast e. Ev diyariye ji hemî diyariya cantir û ez ê vê fitirê xwe re parêzim. Yê dî jî parastî ne. Bes ev e belê çi pê nevêt. Ev e jî her wekî hemî diyariyê dî dihête parastin ji layê programê Serçemg ve. Gelek spas bo hewe. Ev a can bû ma ne. Ya cana bes dê caniyayê pitir tendê dadger ket heke tu bike berxwe û dîlana herê bazo bike. Ez jî danûke pirsyara ji hewe kem dîlana herê baso çawa te encam dan? Ya zehmet e ya bi sanahî ye? Ku heger mirovê hez hebî carê çi tişt ji jiyanê de zehmet nînin û rêkê fêrkirinê jî yê asanê hey. Ew dîwana nû kemlî hatîn dîwana ma Mehmîde ku te di bernameyê jî de te behs lê kir dîwaneka gelek geleka xweş bû. Bi rastî jî vêca behsê komeka dîlana û behsê komeka babetê di xweş yê di rewşt û tîtalê di gundî û dîsa jî ehdasê dibî ku zavatê de têne veguhastin û me behsê gelek dîlanayê kirî lê yekî ji we dîlanê di ku me jê girtiye em bîne nava bernameyê Serçeng dîlana herê bazo e. Û li wê deverê jî li gelek devera ku du nava ya ya berniyas hin dibêjine herê baso hin dibêjine herê bazo. Bes mam Mehmîdî bo me tekîda lê kirî gotiye hin dibêjine herê bazo. Herê bazo. Berî min ez bêjim min got herê baso. Te got bo herê baso. Rast e. Çunku axiftinê hate bîra min gotiye hin dibêjin herê bazo. Rast e rast e. Livînên evê wek te gotî bi zehmet niya sana hîn e dîf bo çûna te. Ev dîlane bi rastî jî bara pitir li ser pêya ye û bi 12 pêngava pêk têtin. 12 pêngava pêk têtin. Bele. Bibûre ez ji wan dîlana ne ku ev ê mam nawend dîf. Ne zehmet e ne bi sanahî ye. Ya ne ev ev ez dibêjim mam nawend li dîf cûrê muzîka wê. Muzîka wê ne ya sivik e ne ya giran e ya mam nawend e bes çar ser çar e. Bi deh pêngava pêk têtin. Pitiriya devera vê dîlanê dikin jin û zelam jî dikin bes pitir zelam dikin çunkî hindek livîn yê nav de tey belkî jinik jinik duristayî neşê derbikevin. Jinik efû dişêtin bes belkî cilûberg asan nebin. Eger afret çi. Na ji ber ber ku cilûbergê yê afretê hindiyê harîkar nîne bo livînên vê dîlanê. Rast e. Gelek spas bo hewe. Ez li nûke studyoyê bo hewe hêlim da em û bîner pêk vebişeyîn fêrî evê dîlanê bibîn bi şêwekî baş û wirdbînî em sehkeyne van dîlana. Nûke ez dişim studyoyê bo hewe hêlim û ez dê derkevim. Bes nava studyoyê de bî da fêl bibî. Çi pê nevêtin, çavê min dê li hewe bîtin. Ser çava, serkeftî bin. Em di nûke dîlana herê bas û bi şêwekê giran kein, ser ritmekê giran û di dîlanê pêngav pêngav kein, da bizan ku ev dîlana çawa tête encamdan. Piştî hingê em diçîne qonaxê diyê di fêrkirinê. Me gotî ji 12 pêngava ev dîlana ku ku pêk têtin, ev di nûke dest pê kein bi şêwê giran. Seydo Awar, tu yê amade yî? Ez jî amade me. Ewil car me got dê pê rastê kevîtin, pê çepê dê kevît û pê rastê dê rabî. Bi vî şêweyê dibêjîn. Êk, du, sê, çar. Pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12. Ev vî şêwey dîlana herê bas û tête encamdan. Em dê vê gavê dîlana herê bas û bi şêweyekê dî encam den ku livîn livîn da bizanin ka bi çi şêwe tête encamdan. Û li ser ritmekê giran. Ekîd ser ritmekê giran da ku livîna diristayî jêk cida kein. Li destpêkê em dê bêjin pê çepê dikevît, pê rastê re bi vî şêweyê dibêjin êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12. Carek dî êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12. Em berev qonaxa dîvtir de biçîn, em livînê encam bideyn, hûn dîv me da wê livînê encam bidin. Em dê nûke dîlana herê bazoy dest pê keyn, her bi şêwekê giran û pêngav pêngav belê dê pêk vekeyn. Ez dê pêngavekê çim, hûn dê dîv min da hên. Hûn amade ne? Seydo Awar. Em amade ne, me got dê dest pê çepê dê dest pê kin. Em dest pê bikin. Êk, î. Êk. Çep. Du. Rast. Ev ê pêngavê ji bîr nakey. Sê çar yê pêk ve. Sê çar. Çep, çep. Pênc. Şeş. Çep kevît rast rat bîtin. Heft heşt neh sê cara pê bû erdî ye. Heft heşt neh. Careka dî vegeriyan bû piştê. Deh. Her rast bû piştê çû. Careka dî her vegeriyan. 11. Çep bû rastê çû. Careka dî her vegeriyane. 12. Rast çû piştê û çep dê bilind bîtin. Em careka dî geştîne serê dîlanê ve. Careka dî em dest pê bikeyin. Êk, î, êk. Çep ket, rast rabû. Du. Rast. Sê çar me gotiyê pêk vene. Sê çar. Çep, çep. Pênc. Rast dê kevî, dê çep rabîte ve. Şeş. Dubare çep bû piştê û rast rabû. Heft heşt neh zarbe bû erdî ye. Heft heşt neh. Rast, rast, rast. Vegeriyane bû piştê. Deh. Bi rastê çû piştê yê çepê bilind bû. Her vegeriyane 11. Û çep çû vê dê rast rabîtin. Careka dî her vegeriyane dapçîne cihê xwe yê destpêkê 12. Rast çû piştê û çep rabû ve. Dest xweş. Vê carê em pêk ve dê şêwazê wê yê giran em hemî pêk ve dest pê kein. Hazir in? Êk. Î. Êk. Pêk ve. Carê dî. Pêk ve. Pêk ve pê me rabît. Êk. Î. Êk. Du. Du. Sê. Çar. Pênc. Şeş. Sê cara pê rastê. Heft, heşt, neh. Bû piştê. Deh, 11, 12. Carek dî. Êk, î. Êk, du, sê, çar, pênc, şeş, heft, heşt, neh, deh, 11, 12. Vê gavê dê bera qonaxeke dê çîn li ser ritmê wê yê dirist. Dîlana Herêbas û yekî ji wan dîlana ne ku pitriya deverên Kurdistanê tête encamdan. Lê cêwazî ew e di hindey devera bi şeş pêngava tête encamdan, hindey devera heşt pêngava, hindey devera 12 pêngava. Ewa vê gavê em encam dideyn 12 pêngav in. Her dîlanekê jî wirdekariyê di xwe yê teyn, dîlana Herêbaso jî komeka wirdekariyan û kê teyn. Em dê nûke hindek wirdekariyan nîşa hevalê di xwe bideyn da ku zêdetir dîlan ciwantir û rewiştir bîtin. Em dest pê bikin hevalan. Me hingî got bû pê heft, heşt, neh yê li erdî. Wirdekariyê vê dîlanê di wê rê de dest in, zayden pê rastê ye û zarbe bû erdî ne. Bi vî şêweyî. Heft, heşt, neh. Careka dî. Î. Heft, heşt, neh. Em pêk ve dest pê bikin. Ek. Pê rastê bilind e. Ek, î, heft, heşt, neh. Dest xweş. Gel xitwa nehêvêt pişta xwe gel edil key. Em dest pê bikeyne ve pê rasteyê bilind e. Ek, î, heft, heşt, neh. Careka dî em dest pê bikeyn. Ek, î, heft, heşt, neh. Dest xweş. Ev e jî êkî ji wirdekariyê dîlana herê baso ye. Em da têne du grûp gel Hatina strana ya resen û dîlana wê ya resen. Em kêne du grûp, grûpey vî rexî, vî rexî. Em dabeş bibîn. Sêdê Weat û li vêrê, ez jî li vêrê. Bila strana me bêt. Yê barê yê bazo yo wa na wa na edalo yo bazo lo wa na wa na. Barê bazo yo wa na wa na edalo yo bazo yo wa na wa na. Naway te jî yî qeş lê yê cedêr mana de te jî yî qeş lê yê cedêr mana. Te jî qeş lê yê cedêr mana de te jî qeş lê yê cedêr mana. Nawhamî bi kefî yî û egalana de hemî bi kefî yî û egalana. Dîlana herêbas û bi gelek şêwaza tête kirin. Her deverekê bi şêwazekê tête kirin. Ber ku hindek dever bi ser şeş pêngava tên, hindek heşt pêngava, hindek 12 pêngava. Lê ew vê gavê hînê dibînin ew yekî ji wan ew dîlana ku ya resen e, ya dîlaneka resen a kurdî ya herêbas û bi ser 12 pêngava dirist tête kirin. Pitirîya boçûna bo vê çendê çimku bêjin dîlana herêbas û bes ya girêdayî zelaman e. Ew jî bo çend egereka zivrîtin ku serdemê dikevin ta ber ku me dîlanê reşbalek li kêm bûyne. Ya duyê jî bo wê çendê zivrîtin ku cil û bergê jina harîkar nebûye bo encamdana vê dîlanê. Bi goreyê dîtina min ez dibînim ku dîlana herêbas û bo jina jî dirist e û bo zelama jî ya dirist e. Hemî bikevî û egale ne hemî bikevî û egale. Hat dest. Dest û gerek gel da. Herê bazo korê me tê ewdalo bazo korê me tê. Kaxesato yo li dewlatê mektubek wato dê ji dewlatê. Kaxesato yo ji dewletê mektubek hato yo ji dewletê. Şekir xoş tê ji şerbatê dê şekir xoş tê. Dîlana Herê Bazo dîlaneka kurdî kurdî ye. Ji livînê wê ya diyar e û gelek livîna jî pêk têtin û ev dîlane jî hemî beşê leşî di nav de beşdar in. Gel hindê jî werzişeka geleka xweş e jî. Gelek raman ji livînê dîlana Herê Bazo çîtin. Bes ya hera balkêş û sirincrakêş ku ber hindê em dibêjin dîlaneka geleka kurdî ye. Demê ku sê cara pê xwe li erdî didetin Wate kurd dibêjin ev axe ya me bû, dê ya me bît û dê bo me jî bît. Şekir xweştir ji şerbetê bê şekir xweştir ji şerbetê. Têwarê yê bazo yo kurê dayê Ebdalo yo bazo lo kurê dayê. Herê bazoyoy korê dayê Herê bazoyoy korê dayê. Toya li Bexdayê. Dîlana Herebaso ji wan dîlana bû ku mirovî her hez kir seh kete. Çi pê nevê jî vekulerên me bi şewekê hûrbînî li ser encamdana evê dîlanê rawistiyan û bi şewekê baş jî nîşan me dan. Hêvîdar im we mifa jê wergirt bît û hîn jî bişên evê dîlanê bi şewekê baş encam biden. Nûke jî em û hîn gel dîlana Herebaso bi stran û cilûbergên kurdiyên resen. Heta em û hîn xelekeka dî bi sponseriya Kavîn Group gehîne êk bi xatira hewe û Xwedê digel hewe bît. Eman mîro eman mîro eman mîro lê eman mîro Wela min got te bê rawo axlo bê te wek bîro Wela de te fincan giro lo qewe tîro Ax de eman mîro eman mîro lo eman mîro. Erê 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 bazo erê erê jaro bazoy. Erê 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 bazo erê erê jaro bazo. Xencer şoroyo şir elmazo xencer şoro şir elmazoy. Xencer şoro şir elmazo xencer şoro şir elmazo. Herê bazo wene wene ebdalo bazo wene weney. Herê bazo wene wene ebdalo bazo wene wene. Te jî qişlê cedêr mene û te jî qişlê cedêr meney. Te jî qişlê cedêr mene û te jî qişlê cedêr mene. Hemî bi kofî û egalene hemî bi kofî û egalene. Hemî bi kofî û egalene hemî bi kofî û egalene. Ew ne yarê di bavê te ne ew ne yarê di bavê te ne. Ew ne yarê di bavê te ne ew ne yarê di bavê te ne. Erê herê herê bazo erê herê jaro bazo. Herê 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 bazo herê herê jaro bazo. Erê bazo gurê pîrê ebdalo bazo gurê pîrê. Erê bazo gurê pîrê ebdalo bazo gurê pîrê. Ew kaxez hato li Cezîrê ew kaxez hato li Cezîrê. Kaxez hato li Cezîrê kaxez hato li Cezîrê. Ew bazo kuşto li ser bîrê ew bazo kuşto li ser bîrê. Bazo kuşto li ser bîrê bazo kuşto li ser bîrê. Erê herê herê bazo erê herê jaro bazo. Erê herê herê bazo erê herê jaro bazo. Herê bazo gurê dayê jaro bazo gurê dayê. Herê bazo gurê dayê ebdalo bazo gurê dayê. Xeber hato li Bexdayê xeber hato li Bexdayê. Xeber hato li Bexdayê xeber hato li Bexdayê. Wey bazo kuşto li Bêlayê bazo kuşto li Bêlayê. Bazo kuşto li Bêlayê bazo kuşto li Bêlayê. Erê herê herê. Hele dor hele dor hele dor bavê Hele dor were dor were dor mamê. Wejaro ezob gahayê cotî Jaro ezob gahayê cotî. Hey jaro ezob gahayê cotî Hey jaro ezob gahayê cotî. Wey eviş evro min ferotî Eviş evro min ferotî. Eviş evro min ferotî Eviş evro min ferotî. Ê heta dodman gelê min gotî Wey heta dodman gelê min gotî. Heta dodman gelê min gotî Heta dodman gelê min gotî. Wey jaro ezob maynê zînî Malê mîrato maynê zînî. Wey jaro.